Me tabiqa 264 talib cem me derçûbûne. Heşt eqsamê me hene. Hemû ji her du muqata'eyê me li Qamişlo û Hesekê hatine û ev talibê me jî bûne muezzif cem îdara zatiyê qita'eyê terbiyê de bûne mamosteyê va beşê ku tê de xwendin. Ev pêşî difaa me yekemîn e. Ev du sal e xwendin. Îro em hatine derçûna. Ez serkeftinê ji we dixwazim. Bi hêvî me la bi terka xwendinê nekin. Her tiştî ser dikevin xwendinê. Û em vê diyarî bi navê we tevaya, bi navê hemû xwendekarên peymangehê. Ez îro gelekî kêfxweş bûma ku ev şahiya li me hatî daxistin. Ev keda me ya 14 sala ye û elhamdulillah me xilas jî kir xêr û selamet û ez spasiyê gelekî gelekî spasiya yekem ez ji malbata xwe re dixwazim. Spasiya dua ez her mamosteyê ku li ser me ked dayî û li ser me tavî ez gelekî spasiya wan jî dikim. Û her wiha niha em fericîn û em bûn mamoste niha ez mamoste muzîk dibistana didim û ez gelekî kêfxweş im û rêzika me vê astê û ez xwendina xwe bi dawî kir û di vê şahiyê de ez gelekî kêfxweş im.